Berdewam dikim. Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî her em li Efrînê li gel Efrînê ne li gel xwecihiya Encûmena Kurdî ENKS'ê bi munasebeta duyemîn salvegera erdheja şeşê Şubatî ku îro ye 500 dar li parkên Cemîl Horo dengbêjekî Efrînî nas kiriye zêdiyê û şerîa çandin. Hejmareke xwendekar û xwebexiş beşdarî wê çalakiya çandina daran bûn. Bi boneya duyemîn salvegera erdheja şeşê Sibatê, Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî û Xwecîhiya Encûmena Nîştîmaniya Kurd li Sûriyê ENKS'ê 500 dar çandin. Ew dar li parkên Cemîl Horo, Şeriya û Zêdiyê hatin çandin. Şeşê Heyva duduya 2025 bi rastî çawa rojeke bîranînek reş bû ku 2023 weka roja îro erdhêjek li herêmê çêbû û bi taybetî jî li Cendrêsê çû her wiha bi hezaran pekrewan û şehîd ketin û birîndar jî ketin û avahî jî hatin rûxandin lê îro roj em wek Encûmena Nîştimanî Kurdî li Efrînê bi tev Dezgeha Xêrxwaza Barzanî me dest bi çandina dara kirî. Weke çawa me li daristana Cemîl Hûro, li hedîqa Cemîl Hûro me dar çandin bi tev hevdi, îro jî ana em niha li li hedîqa Şer'iyê ne. Em ê li vir jî dara biçînin û em ê herin li Zîdiyê jî dara biçînin. Wek çawa ku darek me qut kirin li çûna darekê deh dara em ê biçînin. Di wê çalakiyê de hejmarek xwendekar û ciwanên xwepexş jî amade bûn. Dibêjin ku dixwazin Efrînê vegerînin weke berê û dîsa geş bikin. Baş, îro em qilabid cama ne, xweşkida Efrîn e. Em hatine Gulistanê Efrîn, dîsa wek berê bikin dala biçînin. Ew şeşî di diya ye. Em û hevalên me em hatine Hedîqeyê Êzîdî me çand û ê Cemîl Hûro me çand û em hatine naka Mehmûdiyê biçînin. Înşallah destê me gîbe ev dala bê dest bi dest em ê dîsa Efrîn wek berê bikin ji berê çêtir bikin. Şeşê Sibata 2023 an erdhejeke mezin ku navenda wê bajarê Meletya Bakurê Kurdistanê çêbûbû, ew erdhej gihîşte Efrîn û Helebê. Bi sedan mal li Efrînê rûxiyan û ziyan dîtin û bi hezaran kes canê xwe ji dest dan û birîndar bûn.